Derbiderên Efrînê ku li herêma Şehba ne duh careke din bûne armanca topbarana artêşa Tirk û komên çekdar yên pê re. Danê piştî nîvro dema zarok ji dibistana xwe vedigeriyan, hejmareke top û mûşek li navend û derdora bajarokê Til Rifetê ketin. Hin zarokên birîndar wiha dîtvaniya xwe parve kirin. Em çar aretê dilîstin, qasîfe ji nişka vat ê wana piçinkê ez birokînê xwe bibîn em sê birok. Em çar qeçek bîn em ji xwe harete dilîstin em giştik pekîn em diçî teksiyê sihafê de bîn me bes bi xwe hesîn me tiştek nedîyo çaxna bes me de em teksiyê sihafê de nemîtê. Me xwe sîha dilîst me çoqî me ser kir me xwe ro lîzî poşî qezife hot sazayê ho ser çavî min yekî ket poşê sazayê ho li piyê min ket. Eked erdê poşê em çi molî çi nisîdî ko poşê eked mokîne me bir vir. Li gor agahiyên hatine destxistin topbaranê sûka bajarokê Til Rifat û navenda Heyva Sor ya Sûrî armanc kiribû û di encamê de bi dehan qurbanî çêbûbûn ku piraniya wan zarok bûn, li gor jêderên tenduristî ku ji me re jî axifîn. 10 şehîd hene, piraniyê wan ji wan heşt zarok in, heşt şehîd zarok in. Kalik ixtiyar emrê wî di ser şêst salî re ye hew jî şehîd ketî û yek jî jin e. Hêjmar dibin 10 şehîd. Ema birîndar jî niha heta vê kêliyê em diaxifin gihîştî 13. 13 birîndar hene. Birînê diduya pir giran e. Yek zikê wî vebûyî zarok e, yê din jî lingê wî qut bûye. Tevî ku ji warê xwe hatin koçberkirin jî lê dîsa topên mirinê didin pey derbiderên Efrînê. Piraniya wan zarok bi dehan Efrînî li Şehba bûne armanca êrîşeke artêşa Tirk. Di nava lorîka dayikan de termên heşt zarokan û du kesên din li benda xaka spartinê ne. Her wiha 13 birîndar hîn tedawiyê dibînin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.